Navê min Sara Egîd, Newroza sala 2025 an em bi coşekî pir mezin pêşwazî dikin weke YPJ, weke Yekîneyên Parastina Jin û Gel ve. Ji ber ku berxwedaniya ku tê meşandin berxwedaniya ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê, ji bo avakirina civakekî ji bo jin û gel û netew hemû bi hevdu re dibin sîwana felsefeya netewa demokratîk ya ku Rêber Apo aslinde daye destpêkirin jiyan bikin. Ev Newroza ku em behsê dikin yê ji beriya vê bi ev qas sal de em bêjin bi hezarî salan de dest pê kiriye. Kewayê Hesenkar li beramberî Dehaqan dest pê kir. Lê belê em meyze dikin Mezlûm Dogan bi felsefeyê Rêber Apo bi vê bîr û baweriyê bi meşaleya xwe yekemîn an jî em bêjin bi yekem pêxistina meşaleyê bi destê Mezlûm Dogan bi wê agirê ku pêxistiye weke çirûskekî hêviyê dest pê kiriye. Heya roja me îro ev çirûsk berdewam e. Îro jî em li ser wê bingehî gavê xwe davêjin, gavên tekoşînê, gavên mezin ji bo azadiyê, bi taybet ji bo azadiya jin, ji bo azadiya ciwanan, ji bo avakirina civakekî tê de demokrasî hebe. Her her dem em li ber li beramberî desthilatdarî, zihniyeta nijadperest, zihniyeta baviksalar em têdikoşin. Ev tekoşîna me di şoreşa Rojavayê Kurdistanê ku di 19 Tîrmehê li Kobanê dest pê kiriye. Ev em bêjin nêzî 12 sal in ev şoreş heye û em bêjin jî 14 sal in li beramberî rejîma Be'es ku di sala 2011 de dest pê kir. Îsal jî em bêjin di sala 2024 an 25 an de ew rejîm têk çû. Ji bo ku em karibin jiyanekî azad û wekhev hemû gel û netew bi hevdu re jiyan bikin ji bona wê jî em şerekî didine meşandin. Em bêjin berxwedêrên li bendava Tişrînê jî wê bi vê coşê, bi vê kelejanê, bi hêzên xwe, yekîneyên parastina gel û jin re jî pêşwazî bikin. Me dît çawa 8 Adarê bi vê coşê hate pêşwazîkirin, wê Newroz jî bi vê coşê were pêşwazîkirin. Peyama me jî weke yekîneyên parastina jin ew e ku em karibin Newrozê bikin Newroza azadî û demokrasiyê, Newroza aşîtî û wekheviyê, Newroza ku bi banga serokatî wê mezin bibe. Her em ê vê bangê jî ji xwe re bikine gavekî û pê bimeşine. Her wiha em dikarin bêjin ku em weke jin, em weke yekîneyên parastina jin ji serî çiya li her çar parçeyên Kurdistanê li ku derê em dibin, em li ku derê bin, li ku derê jin bang bike, em ê li wê derê amade bin, tekoşîna xwe bidine meşandin, em tu carî jî ji bo serkeftinê tawîz nadin, wê serkeftinî ya me be, bi rihê bi rihê ku em dibêjin, bi felsefeyê ku em dibêjin jin jiyan azadî, wê ev Newroz were pêşwazîkirin. Em ê li her derê slogana xwe, slogana jin jiyan azadî bi Serok Apo re em ê azad jiyan bikin, em ê vê sloganê her Newroz, her 8 Adarê pêşwazî bikin. Em ê bêjin meha lehengiyê, meha berxwedaniyê bikin meha serkeftinê, meha berxwedaniyê, meha hebûnê em ê û desthilatdariyê jî têk bibin. Ji vê derê de em berxwedêrên li bendava Tişrînê li pira Qereqozaq berxa didin. Her wiha gelê ku bi rojan e li wê derê berxa didê. Ji vê derê ve em silav û hurmeta xwe ji wan re rê dikin. Em dibêjin Newroza 2025 an Newroza aşîtî û demokrasiyê li we pîroz be, li tevahî gelê me pîroz be, li tevahî gelên ku li dijî desthilatdarî û zihniyeta ku zilm û zorê dide meşandin pîroz be û bi taybet jî li jin û ciwanan pîroz be û em dibêjin ev Newroz wê bibe Newroza azadî û serkeftinê û aşîtiyê.